Dem baş bînerên hêja, rêja tûjbûyên nexweşiya celta dilî di nava gencan de di van salên derbasbûyî taybetî di ev sale bi şêweyekê berçav beramber salên derbasbûyî bilind bûye ku rêje gehiştiye radeyê metirsîdar taybetî di nava gencan de. Em zêdetir ser vê nexweşiyê baxivîn. Doktor Ela Salim Rêveberê Senterê Azadî Ê nexweşî û niştegeriyên dilî pitir bi we behs ket. Berêz ev demê de baş bîtin. Em bizanîn metirsiyên tûjbûya nexweşiya dilî çi ye? Belê. Ev demê hewa baş, bi xêr hatine hewa dikeyn. Bi nisbet celtên dilî ev ê çê dibin bo hemî nexweşa eger ê wê diyar in ew jî cigara kêşan e radeke mezin, bilindbûna rêja kolesterolî di nav xînê de, gel hindê kêm werzişî û qelewî, hatin û çûna xelkê hemî bi seyare yanî pê dixwe bi rê ve naçin ev ê hemî dibine eger ê hindê ku celtê dilî zêde bibin gel hindê hebûna sukeriyê bi rêjeyeke bilind di nav xelkê de û ji wê jî ji bîr nekeyn streseke bilind xelkê me hemî gava tê de dijîn. Ev ê te hemî dibine eger pêk ve palpiştin ku celtê dilî zêde bin. Ne bes li Kurdistanê ku li alemê hemî hosanê ye. Bes eva me li vê dîmahîkê dîtî ku eveşnî em nûke teyva du da sala 2023. Teyva êk de pênc genc tûşî celta dilî bûn. Ji yê wan a kêmtir bû ji 35 salî. Yekê ji wan ji yê wî 28 sal bû. Yê dî ji yê wî 32 sal bû. Yanî ev rêncî hebûn. Eve berî hingê dikêm bûn, gelek dikêm bûn. Bes eveşnî heyvek çû ji vê salê û pênc haletê di hosa bo me hatin. Eva hev me diyar diket ku celta dilî îhtîmale zêdetir jî lê bihêtin. Em nizanîn heta ev sala xilas bît ka dê gehîte çi çi rêje bes heke Xwedê hez ket bila sala bi dîmahîk bihêt em dê şinîka paş stehkeynê Heta dîmahiya salê digel salet çûy kanê fe'len bilindtir lê hatiye di genca de an jî her mawekî xwe. Bes heta nûke pênc haletê hatîn ber hindê em piçekê me hederêt xwe pêtir wergirtin ku heçî zî bêtin min sîngê me êşa em pêtir fehsa bo çêdikeyn vî haletî de. Doktor hîna bin nabînin ev rêje rêjeka metirsîdar e taybet bijîn kêmtir heyvekî de pênc halet hebin. Ev ev amare beramber sala derbasbûyî. Salên çûyî de hinde ev halete hebûn? Ev haletê te hebûn yanî hemî gava yê teyên genc îhtîmale 22 sal 24 sal bes ça kitkite bûn yanî nebû ku di heyvekê de pênc serik bihin. Îhtîmala sala hemiyê de nexweşek an du hatiban. Ew jî çi bûn wan haletê wîrasî hebûn yanî wextê me seht kirê îhtîmala aîla wan nîvek ji wat wesanê bûn kolesterolê wan ê bilind bû. Bes ev haletê dibû me hatîn di vê dîmahîkê de kes ji wan Evê di wêratî ne û êşê di wêratî nebûn, yanî di nav aîla we de ya berbelav nebû. Şinî ka li van genceya diyar bûy. Dişnî em em jî berê xwe deynê konê egerê di wê çi ne, çi bûn, îhtîmaleka kartêkirina ev vayrûsê koronayê îhtîmalen li ser diyar bît piştî fetrekê em heta ku nûke em neşîn çi bêjîn ka egerê di wê çi ne, evê vekolîn pê divên hêşta lazim sehkeyîn. Doktor çareserî çi ne? Çareseriya wê bi nisbet me eva berî nûke heker gencek hat va got ba sîngê min têşît me hemî gava me seht kirê teşenucat bûn. Yani tiştekê neyê neyê zehmet bû bihête çareserkirin. Bes piştî em dibînîn ku ya li genca celtaya zêde dibît zîtir em virê dikeyne piştgirînê dilî yanî textîta dilî em zî bo dikirîn, îkoyê bo dikirîn, fehsê dixînê bo çêdikeyn. Heger diyar bû ku fe'len celta dilî ye, Resen tête rewanekirin bo yeka qestarê û qestare bû tête kirin. Ji wan haletê me gotîn sê şiwayet hatîne çareserkirin bi rêka balonên şebeka. Du ji wana jî neçar bûyne sîngê wan bête vekirin û me demarê dibû danay. Doktor amareke sala derbasbûyî çend halet hebûn yên vê celtê, celta dilî? Yêt celta dilî am ez şêm bêjme te ke niştegeriyêt yêt me kirîn niştegeriyêt fetih li sala rabirdûyî îhtîmale 180 niştegerî bûn. Ji bilî qestere qestere û şebeke û balon nêzîkî 900 halete hatîne kirin. Bes ke genc ji wan çend bûn ji wan hemî wê salê hemiyê çar ji wan genc bûn û ji yê wan ne di 20 saliyê de bû. Yanî navbeyna 30 salî heta ku 40 saliyê de bû. Memnûn doktor gelek spas tu me dawî. Belê bînerên ja amal bi vî rengî bûyne weke doktorê amaje pê kirî ku rêja tûjboya gencam cal ta dilî geştiya radekê metirsîdar û. Zêdetir ew amaje pê dikin ku hewkarê tun jî doktorî pitir behs lê kirine be.